Dembaş gudarenêja wara Perxudres podcast'e. Ez Ömer Faruk Baran ji vê podcastê nivîseke xweya bo Botan Timesê dixwînim. Vê saetê vê deqê hûn li ku bin, bi vê nivîsê bi we rame. Demokrasî, futbol û moralê CHP. Sal kîjan sal bû hilbijartin açibû nêbîra min lê ez zanim Cumhuriyet Halk Partîsî CHP derdabû bi ser neketibû. Mixtarê mihela me terziyekî ji xwe razî du sê memûrên ji mesayiyê derketî û çend peyayên din li pêşbîroyeka derdora wê bi afişên sor û spiyên CHP dagirtî bi rûyên wer tehl û şikestê rûniştibûn ku nola ku şîn danîbûn. Him gava ez diçûm çarşiya Sûrûcê him gava ez ji wir vedigeriyam min li ser rêya façavek li wan dixist. Lê min fehm nedikir ku ew çira sebaçe hîn jî li wir top dibin. Çünkü hilbijartin qediya bû belli bû ku wan derdaye û pareka serketinî jî ji wan ra nemaye. Royek du ra min ji bavê xwe pirsîbû ku ka sebaçê û peyayên han hîn jî li pêş CHP top dibin. Bavê min gotibû ku partiyê qeyb kir bişin da hema biterkî herî çirkîn e, nexweş e. Werga li wir lev top dibin, lev dibin şênayî, morêl didin hev. Vê îza zelal têra xwe tesîl li min kiribû wê çaxê û bi aqilê xwe zêde zarok min xwastibû ku ez herim wan peyayên CHP teskîn û tesellî bikim. Demokratbûna min belkî wê royê bi wê niyetê dest pê kir. Dibe jî. Bi ser da lazim ez bêjim diya min jî di demalbijartinan da ez şiyar dikirim ku ez ser siyasetê bi kesî ra mineqaşeyan nekim. Kî ji xwe ra raya xwe dide kî ji te re nelazim e. Herkes û wijdana xwe digo wê her carê. Qey loma ye bi salan e ez bi kesî ra neketime mineqaşeyên siyasî. Ne ji dilê min tê, ne ji aqilê min, ne jî li xweşa min. Rokê ez dîsa li çarşiya Sûrûcê me terefdarên Fenerbahçe û Galatasarayê rabûn ser transfera futbolciyekî pat û kut lev xistin. Hêlekê digot transfera me süper e, hêlekê digot ew transfera ji tiştekî re nabe. Sûrûc li ku, Galatasaray û Fenerbahçeya Stenbolê li ku. Li hevxistina wan terefdarên li Sûrûcê bi min ne îşê îşan tewş hatibû. Di halê hazir da li siyaseta Tirkiyê jî aynı mesele heye. Li jor, qedene, qelewqalinên qaşo millet temsîl dikin, hevdû paçî dikin, li jêr xizanên xerabhal seba siyasetên evên li jor bi hevdû dikevin, hevdû eçî dikin. Eger mesele ji dil samîmî demokrasî ye, li war û welatê ku Tirkiyeyên bi tehsîl nikaribûne bigotina demokrat û gotine demîrkirat, çi bikin kurmancên kenarî, zazayên zelûl? Çi zor e bo wan siyasî heyat. Gudarên emetin dawiya bernameya xwe metna vê bernameyê hûn dikarin ji botantimes.comê bixwînin. Pêka vê bi xatirê we.